شارازایên barê bazirganî balê dikşînin ku derfetê bazirganiya Tirkiyeyê bi Iraqê û Herêma Kurdistanê re nêzîkî 10 qatê niha dikare bêkirin lê polîtîkayên ewlekariyên Tirkiyeyê wan derfetan qels dike. Türkiye ile Kürdistan bölgesel yönetimi Polîtîkên rast nayên meşandin û bazirganî jî bi awayê pêwîst bi pêş nakeve. Divan 6 mehên dawîn de ji sedî heftê hinardeyek ku ji Diyarbekirê hatiye kirin ji bo Herêma Kurdistanê û Iraqê hatiye kirin. Niha Diyarbekir 105 milyon dolar, Tirkiye jî 10-11 milyar dolar bazirganî bi wê derê re dike. Tirkiye dikare van daneyan derbixe 20-25 milyar dolaran. Ji Diyarbekirê jî dikare 1 milyar dolarî hinardeyê bike. Kürt Bölgesel Yönetimi Başbakanı Sayın Mesut Barzani Karsaz rahatgînin sedema serekiya qels û kêmayîna peywendiyên bazirganiyê polîtîkayên Tirkiyeyê ne û balê dikşînin ku eger Tirkiye rê xweş bike dê encamên baş bo her du aliyan jî peyda bibin û divê saziyên sivîl û Karsaz zêdetir li ser xweşkirina wan peywendiyan hewla bidin û daxwaza rakirina kêmasî, astengî û kêşeyan bikin. Türkiye Kürdistan Bölgesel Yönetimi ile ticari. Di salên 2012 û 2013 de berewşa hevldanên aştiyanê re peywendiyên bi Herêma Kurdistanê re dasteke gelek baş debûn û hêviyên ku ev peywendî baştir bibin hebûn. Beriya wê serdemê jî zêdetirê wê bazarê ji xwe di destê Îranî de bû. Lê di wê serdemê de Herêma Kurdistanê û Iraq di serî den Tirkiye karî li bazareke berfireh bandor bikin. Lê pêşketinên piştî 2016 û 2017 peywendiyên Tirkiye hem bi Herêma Kurdistanê re hem jî bi welatên Ereb re qers bûn. Li pişesaziyên Diyarbekirê cûreyên ku tên hilberîn her diçe zêde dibe. Bazara serekiya firotina wan berheman jî bi taybet Iraq û serî da jî Herêma Kurdistanê tê dîtin. Loma jî Karsaz dixwazin ku rê bê xweşkirin da ku bazirganî bihêsanî bêkirin. Sıdık Eren, Kürdistan 24, Diyarbekir.